Esselamu Aleykum. Xwedê Teala gotiye, Wasbir wema sabruke illa billah. Û gotiye, Innema yuweffas-sabirûne ecrehum bigheyrî hisab. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem gotiye, Wema u'tiye ehedun ata'en xeyran we ewse'a mine's-sabrî. Û îmamê me Ehmed kurê Henbel gotiye, Xwedê Teala qala sebrê kiriye di Quranê de di 90 ciyî de. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Me qala sebrê kir ji ber ku meqamê sebrê gelekî bilind e û meqamekî pir xweş e. Ji ber vê yekê bela hayê te jê hebe ku di malê de tu ne tenê bi rojî ye, pîreka te, diya te, xweha te jî bi rojî ne. Û ji te bêhtir kar dikin û ji te bêhtir diteebin. Hem bi rojî ne jî û hem karê malê dikin û zaroka xwedî dikin û xwarinê hazir dikin û ji sibê heya êvarî di metbexê de ne. Û ew jî wek te dixwazin ku îbadatê xwe zêde bikin û zikra xwe zêde bikin û hem xwendina Quranê û nimêj û nimêja terawîha. Piştî tu veger malê pîreka te bi hacetî gotinekî xweş e û tu jî bi wê gotina hanê li ser wê sivik dike û xweş dike û tu ji pê nayê ku tu alîkarî pêr bike di karê malê de û heger tu nikare alîkarî pêr bike sedemê taybetiya karê te hema a herî kêm ku tu de'ma wê bike, teşcî'a wê bike, tu gotinekî xweş jêr bêje, tu ser wê sivik bike û şaştiyê wê hebin tu lê nenere, piçik xuya zêde, piçik kêm di xwarinê de tu ji pê nayê û haş eşkbûnê heb û exlaqê nexweş di gel pîreka xwe de û diya xwe de xweha xwe. Ji ber ku hişkbûn û peyva nexweş û exlaqê nexweş, nexweş e di gel ê rojîker e. Ji ber ku rojî ne hew men'kirina xwarinê û vexwarinê ye, hem men'kirina ziman û destê jî. Gelek ji me ji hevalê xwe re û ji dostê xwe re peyvên xweş ji war dibêje, Dibê Xwedê Teala ji te qebûl bike, Xwedê Teala xêra te qebûl bike û rehme li dê û bavê te be. Lê belê di malê de wek ku zilamekî din e, ne peyva xweş ji devî derdikeve û ne exlaqê xweş jê derdikevin. Û pîreka wî û dayika wî û xweha wî na yanî ewlatir e ku ev peyvê xweş ji war bêje. Ji ber ku hesene di gel wa de bi du caran e, hem hesena xweşkirina gotinê ye û a di du wa hesena îkramkirina wan a. Pîreka te dermanê wê na muamela xweş e, gotina xweş e, exlaqê xweş e. Ji ber ku ew ya sebrê dike, di vê mitbexê de sibê heya êvarî heya goftora hazir dike û xwedîkirina zaroka jî li pêşiya wê ye û hem karê ku li malê jî çêdibin li pêşiya wê heye. Ji ber vê yekê ez tînim bîra te û şîretekê dikim ku tu ha jê hebe û tu sebrê lê bikişîne. Îdî me şîretek li zilama kir ka em şîretkê li jinê xwe bikin. Bi rastî jinên me û dayikên me gelek wextê xwe di mitbexê derbas dikin û belkî bi ruhaniyeta Remezanê binehisin, wextê we derbas dibe bi hazirkirina xwarinê û bi xwedîkirina zaroka. Ji ber vê yekê çi emelekî te hebe û çi adetek hebe ku tu niyeta xwe lê bîne û tu bike ji bo Xwedê Teala ku Xwedê Teala xêra wê ji te re binivîsîne û bike hesene. Û hem wextê xwe di mitbexê de dikare zikra Xwedê Teala bike û tesbîh bike û îstixfar bike û hem dua jî bike û ji nimetê Xwedê Teala li ser me ev telefonanane ku destê me de ne ku em li Quranê guhdar bikin yan muhadareyê ê bi fêde û xweş em lê guhdar bikin. Û tiştik din jî ku hûn haj zêdekirina xwarinê û vexwarinê hebin û zêde nekin heta hinek henin wextê mexribê li wa teng tê ji ber zêdebûna xwarinê û vexwarinê û hem şandina xwarinê ji ê cîrana re û ji ê muhtac re û em li wa bipirsin em xwarinê ji war bişînin. Hem ji bo kêfxweşiyê têx dilê wa de û hem ji bo ecra fitarkirina ê rojî qazanc bike. Û ya sunet ji pîreka re ji mêja terawîha re ku mêja xwe li malê bikin û heger bixwaze li camiyê jî bike çê dibe heger şertê sitrê cî bîne. Lê belê vê salê ez bêjim li gelek ciyan mêja terawîha di camiya de men'e kirinin. Ji ber vê yekê a sunet jê re ku li mala xwe mêj bike li pişt zilamê xwe. Û di dawî de bîranîneke ji keçika re ku alîkariya dayika xwe bikin di hazirkirina fitorê de û sihorê de. Û ev emeleya gelkî xweş e di heqê we de. Û di dawiyê de ev şîretin kurt bûn, Xwedê Teala me bike ji kesê ku wextê xwe di zikr û îbadetê derbas dike û di alîkariya ehlê xwe derbas bike.